No ne xweşik e wilo. Lê ka were. Ji dûr ve xweşiktir e. Ya ka rûna. Meys. Hı? Gulka xweşik veke kerî de. Telefona me needlandiye Umut. Serê kêlîkê dikevî. Ême divê biedlînî û çê nabî wele. Hı? Aslında masana piçikî dûrtir banî xweşiktir çêbê ne ha piçikî hebû da. Newlo hê de ez ê arî ez ê çêkim. Kursî. Kursiya pêşî. Erê erê de kaka. Vê piçikî masa dûr bê heta xweşik çêbê erê. Deqekî. Tamam. Tamam bêje wa jî bê ma em çilo derdikevin. Wir kommen gut raus, oder? Reka, oder? Kana divê çaya xwe pêşî bênim. So ist gut, glaube ich. A çaya xwe bênim ez ê êm. Hallo, hallo, ciao. Xemgîn e, xemgîn tu li malî tu çi dikî çawa yî hema tî ê vê dî. Tî ê cem Zekî heke tu li mal bûyî. Ha merheba xemgîn heke tu li malî were cem Zekî ji xwe re tu çi dikî? Got qey tu ne li malî wela. Hema çikî dî mey serê min xuya nake. Çikî? Jê ich soll lernen. Ha ê baş e. Baş e qenca. Bila piçikî werin ez ê nû şitexlim. Wir warten, bis noch einige weitere Zuschauer reinkommen. Wenn du mal. Serê min xuya nake. Xuya dikê. Na Fatih xuya nake. Û gelek nekevnî. Wê kevnê serê min heme xuya dike ka bêjin. Min fêhm nekir çima masaj tên û çin tên û çin. Aso çiqa em ho dûr bê em ho bêhtir bêhtir xweşik derdikevî. Dijî helo. Helo serçava xaltîka te kîjan xaltîka te? Nabînim ka deqekî niha hawê bêne cem me. Çi? Hawê gotkî. Heta em qemera xwe diedilênin saetek çi. Hemî çi xweşik halo çê dibînî. Ne xweşik e. Talo telefonan çi kîlo ha halo serê wê wilo hildaye xweşik çê dibî. Aso xaltîka te Gulsuma ya. Gulsuma ser çava. Bila piçikî zêde bin ez ê nû şitexlim. Çikî werin zêde bin ez ê nû şitexlim. Me çay ji xwe re çêkir. Umudo çay navixwe. Çima? Em zû ve neketibûne caniyayînê te bixwe hema me xwest îro em vekin û ez ji bona salan û jî tişt nabêjim. Tê çi bêjî? Wallah ma tê çi bêjim hema ha ev salan û ji me tev de ra bi xêr û bi silamet bê, bê qeza û bê bela bê û bi xêr û bereket bê îşallah. Û anî ho dilxwaziya me ew a ku mesela Rebê me avekê li vî agirê dinyayê kê xêrî xwe xêr û xweşî werê dinyayê û ha ew e yanî ma min ho başqe çi bêjî. Weiß ich nicht. Arê wala. Û wir wünschen also unsere Unsere Zuschauer auch, also Einen guten Rutsch. gute Rutsch û alles Gute für neues Aber es Jahr. ist immer dasselbe. Arê wala. Ferqa îro û duho nebû hiç. Mesela belkî ferq ji hineka re hebê ema ji me bi xwe re nîna. Yanî ev roj ji me re hîç ya gerek aslında min ho bi dua û bi çî bikevê sala nû de. Ji ber lo bi xêr û bi silamet bê ji her kesî re. Dilxwaziya me ew e ku ji her kesî re sala nû bi xêr û bi silamet bê û xweşî bê û qencî bê û ha ew e. Ma başqe çi ya? Gulîstan Xelîl dibêje Helo Meryem ser çava Gulîstan ser çava gelekî spas. Çi dikê çawayî ez bi qey tu min ez tu min destek dikê ez eyn te nas dikim ser çava. Çay vexwê navê te germ bin. Îşev zanê dinya gelekî cemidiya. Ku? Ha niha. Niha çûme balkonê zanê gelekî cemidî bû dinya. Ya für dich. Çima qey ji te re ne sar e? Na, walla sar e. Meseyê ku îsal fîşeka bi peqênê dîse bila weke par nekin hey ji xwe hebin û axleb jî miletê me yabancî bi cekî yanî ev gotina min ji wa re ye. Yani bila dîsa bi çikî wilo hemû tiştî bi usûl yanî her tiştekî usûleke wê heye. Erê walla. Aslında benca perê gom hot dê va fîşeka benca ji xwedê ve gunehayê go. Te dît Lidl? Çi bû? Çima? Çi bû Lidl? Ê neka bêje ez dixwazim tu bêjî. Ê şanî min dê. Neka min bi defîn kirin da Bêje çima tu nabêjî? Erika bisa. Ê ez nizanim bi Almanî genau lêzin kim xweşik Erê das muss das muss man sehen. Ha ka bir Umut şanî we dî. Îma ji xwe îma wallah ne ez dixwazim xeberekê bêjim ema nikarim camiyayê de bêjim. Mê mê mê. Sieben Uhr. Şeveqê. Ji ber fîşeka. Neyse wek em gotî ji camiyayê de nikarim bêjim we fêhm kir, we ji dîhla min we fêhm kir. Ja, die Menschen sind verrückt. Yanî ji ber wilo Das ist das Problem. însanê benca ewrokekê bidê fîşeka ji Xwedê ve guneha. Yanî ji ber ku vê herba ha û vê tişkeha nakê yanî benca gerek însanê ye bancî yek fîşekê nepeqênê. Ama tabî belê peqênin her keskê jî her kes ku kefîlê xwe tabî. Ama wellehî me xwe fîşik nekiriye û me naniye mala xwe. Tabî Umut jî a Umut jî gênc e mesela. Umut te kirîne fîşik. Gênc çi? Yanî tu bû du bîst ayne yungê. Ama tabî yê dikirin hene zehf in. Tabî ka ma çi dibêjî? Dî we dî li par li Berlînê çi kirin? Yanî. Erê me çi bê mesela? Saetekî diyê me kevne sala nû da. Mesela çi ferqa îro diho hebû? Me kavê lêzin ka? Tazê lêzin kim deqekî. Das was du heute um yani 12 Uhr hören willst, hör Kinder in Kriegsgebieten fast jede Nacht. Der Unterschied ist nur, dass bei dir um nächsten Morgen überall Müll von Müllen und bei ihm überall Leichen liegen. So تنحو lesen kam me fêm kir. Dibêje yanî nezo. Me ez ta bi yaziyê tam nizanim bixwînim ama me manayê fêm kir. Dibêje yanî îşev saet dozdeha wexta hûn ê fîşeka peqên wê kêlîkê li wa zarokê got herbê de li wa zaroka bifikirin wa bên ne aqlê xwe. Ji ber got sibihî got bû roja dî hemû belediye tê Ew hemû ew ew fîşekê we peqandin bû çop û hemû yê dine hevdû va cehda û yê bin kine çopê de bû çop yanî. Min ne rastî got. Ne wilo? Anlamadım. Û işte. Söyle bana. Ê ne min got ya. Min got yanî ne manaya ziya te ew bû te avêt bû ser storiya xwe. Ja, sag mal, ob du verstanden hast. Ich hab das verstanden. Dann Du hast mir gesagt, um 12 Uhr, man muss in ähm, so Kinder von Krieg denken, weil der Morgen, ne, oder? Ja, ungefähr. Ja, so ungefähr. Ne, ama hûn fêhm dikin najim yanî bêm çi got. Ê vêca ji ber wilo her kes û kefîlê xwe ya dê yanî nikarê dinyayê hemûyê rast bê. Ja, das kann keiner. Äh? Das kann keiner. Ya erê rast e da mesela me belê gerek me ho bêjî hevdû benca. Yani em Ja, gerek aber es nützt nichts. Doch, das nützt. Wenn Nein. jeder sagt, das nützt. Also wenn jeder sagt, das nützt bisschen. Ja, bisschen. Ja, bisschen schon, aber naja. Bergo. Çayam xweşola maşala me bînî. Çilo rengê çi xweşik e. Hm? Wek em gotî sala nû ji me tev de re bi xêr û bi silamet bê, bi bereket bê, bê qeza û bê bela bê. Ji me re jî, ji her kesî re, ji hemû insana re. Û îşallah Rebbê me avekê li vî agirê dinyayê kê ku ev herb, ev nexweşî hemû ji dinyayê derkevê û insan hemû bibine xwe û birayê hev û nebaşî û neqencî ji dinyayê herê, hemû xweşî werê. Anî em vê em vê ji sala nû re em ev dilxwaziya me tev de ye û me xwest ku em îşev jî werin em silav bikine we tev de û gelek spas ji bo na desteka we we desteka xwe ji me qut nekir vê sala çûyî jî 2023 û îro hûn dibînin mesela 2023 de na me çiqa li dinyayê nexweşî heye çiqa tu dibînê însan çiqa di bin izyetê de ne di bin rezîliyê de ne em di vê xweşiya ha de ne li hemdê Xwedê şikir bence gerek her kes şikira xwe bênê her kes şikir bikê û ev e yanî ma başqem ho çi bêjî na. Ich kann nichts dazu ergänzen. Ergänzen çi ye? Hm? Man kann dazu nicht mehr viel sagen. Ja, genau. Erê wela. Ama hindik tê de ne? û mûçî niha got xem nîne yanî 20 insan tê de na xem nîne wê niha ên me nû vekiriya em dixwazin ku hûn hê jî Tayîp wene bitte auch den camiyayê na me Livestream. bi xêra xwe tayîp bikin abone bikin. Û weke niha Umut Ştegalî ke got ku yê ku îşev saet dozdeha fîşeka peqênê bere li wa zarokê got îro di bin zilmê de bila wa bênê aqilê xwe nûka wa fîşeka peqê ji ber ku ew fîşekê sibhî şeveqê hemû bine çop wê dewletê ê wa dê hevdû li ser cehdê û hemûyê bine çop yanî boş e. Hemû çop e. Wilo ne hewceyî bû ho mesela fuzûliyê bikê û. Ne tiştekî bence ne tiştekî tişka. Gerek ho anî bi dua û bi çi kar yanî ho ji xwe ra bikevê sala nû da. Çi insanê li welêt jî li me dihisênê, em silavê xwe germ ji we re dişiyênin ji Elmanya heta bi welatê me. Silav û rêz ji we tev de re li Batmanê li me dimeyzênin, Xwedê li Cizîrê li me dimeyzênin, ez ji te re bêjim Diyarbekirê me dimeyzênin. Silav û rêz ji we tev de re, saeta we tev de xweş, we desteka xwe ji me qut nekir û we ji me bawer kir. Û rehmet dê û bavê we tev da erê wela û Xwedê Teala vê sala nû ji me tev de re bi xêr binivîsê înşela. Ama çima em fêhm nekir çima mesajê me halo disekinin yanî tên û diçin tên û diçin çima meyda may may çima may may Ji ber ku kesek tiştekî yaz nake. Ama olur mu? Mesela ji wir ew tê ew diçê ew tê ew Ya hemey may dîse got çû. ku yek Ca tenê yaskê tê. Ha ku yek yaskê tê. Ya. Aso va gelek hene min nexwendina mesela Meryem Şêxmûs dibêjê sala wê nû pîroz bê ser çava ji we re jî pîroz bê û bi xêr û bi silamet bê Rebî. Erê wela. Ev ferqa îro diho nîne. Aha we tenê saet dozdeha wê erfek degîş bî. A tenê ev aha ev na. Ne tenê mesela ew sisê çê çarê. Ya. Ya. Das wird nur eine, eine Buchstabiere beenden. Also zwischen gestern und heute. A rastî jî sala çê jî ji emrê me çê. Te fêhm kir ji emrê me çê çi ya? Yanî Ya. sala jedes Jahr man wird alt, also man wird älter. Ya. Ja. Man wird nicht mehr jung, sondern man wird immer, immer älter. Ja. Baş wela tu a tiştê xweş deynê ser storiya xwe xweş e qence wela. Baş wela. Deqekî. Ewn hesab fîşeka dike şevî dî ve wat feqêne. Yanî boş. Ev ev cev ev ter lîdila ku der bû lo lo kir. Nizam. Hı? Weiß ich nicht. Em diho çûbûne pazara me şalkê dîsa. Rastî çiqa diho pazar xweş bû. Yê nêzîk bê ber ji xwe re werê vê pazarê zanê heyat bû. Û diho gelekî dinya jî xweş bû tavik bû. Pazar gelekî hebû. Ser çava navê te Meryem. Meryem e o de Meryem. Navê te navê min e ser çava. Dibêje ez gelekî bi we kêfxweş bûm ser çava. Ser çava gelekî spas. Erê wela te got ew lî dila ku dibû. Asma min digot qey îsal Elman fîşeka nayênin ema dîse jî anî. E tabî ew li perê xwe digerin ma ew çi digerin? Hemû yabanciyê me ne înan ki yekî belkî dua Elman nava denîn. Ka hemû komentare lêzin ki li wê vîdeoyê. Ka Nebenbei Umwelt. Spendet lieber das Geld für Palästina, yani lecker, Locker. Locker 50, 100%, 50% arbeitslos. Keine Geld zum Leben, aber Mühle, was soll Böller. Bella, Böller, Bella, was soll man dazu Xwedê zan wer hatin yaziya min nekene ez zanim tu min tevlî hev dikî. Kein Geld zum Leben, aber Böller. Bella, was soll man dazu sagen? 2023 war schlimm genug. Das stimmt wallah yanî saetayî xweş bê û kê yaz kiriye navê jî tabî ser em ez navê naxwênim yanî. Dibêje Dieses Jahr gibt es nicht zu feiern. Yani yabanciyê me ne xema wayekî aslında hemû yabancî ne. Xwedê got fîşeka peqên ji hemû yabancî ne. Na wallah vê got sê roja peqên hemû ê ya me yabancî ya yek Alman na û bilo nakê bi her sê rojê pêşiya me. Bila wa pera hema bişîne welatê xwe ji feqîrekî re yan yanê bi xêra bi heft xêra yanî ma ne çêtir e. Sibihî ew fîşekê bine çop û çine çopê boş. Ma zaroyê yabancî ya feqîr e. Xwedê belkî 5 sal e jî Umut fîşek nekiriye û neavêtiye. Xwedê ne me jî gotiye de me em dê û bavî ne. Eme ji ber ku ew jî dibînê, ew jî va tiştê ku em li wa dimeyzênên. Belê piçikî jî min hot zaroka min hot çav min hot kî. Ema ser çava, ser çava. Li çawa ye? Rangin hewayî ser çava, ser çava. Erê wela ema par kesin weke Berlînê nekin ya. Bonan zanê ku ji dêla Elmana bazî wek qasa abkeşo bin. Lê sûncê Almana ye tabî ew. Wallah. Xwedê. Yê go min girtiba ne go min dîtiba min yanî tabî yê belkî ji yê sûçsiz nav wa de hebin ez wa nabêjim. Ama yê go wer ew em hatine dewleta wa ne heqa min lo li wa bikin yanî. Ma hinek wene dewlet Baş e. Ew qa îmkan dane vê me em ev qa yanî milet di vir de wil qasî rehet e û dixwin û divexwin hemû bitr bûn. Hewce ye lo ye. Tabii. Ê ne ya dê ew jî Çi? Neyse ez naxwazim bêjim camiayê te neyse. Erê ka bêje. Söyle. Ne hewce ya. Erê wela. Usif çava çava Usif çawayî? Îşê te çi ye ka çi dikê li ku dê yî tu bi ku ve yî sala te jî pîroz bê xêr û xweşî bê îşela sala nû li me tev de werê îşela gelekî spas. Deqekê deqekê zê qurskê xwe şanê qurskê min cîrana me çêkiribû. Kî va çêkbû? Zmeyranê çi xweş nola. Desteyê saxê bi rastî xweş çêbûne. Devê yekî de diferfilin maşallah. Neka cî bêje tiştna di heqê videoyê me de sala çûyî me çi kir, me çilo kir, ma em memnûn man, em neman, çi heye çi nîne. Çi kîlo trawrîkî îro. Memnûn çi ye? Memnûn yanî du bî zufrieden oder nicht zufrieden. Ja, warum nicht? Ja. Also teilt auch mal bitte den Livestream, weil wir möchten viel mehr Zuschauer erreichen. Weil Selvi Ak Ich hab echt mit mehr dibêje Zuschauern Seni çok gerechnet. özledik Meryem abla teşekkür ederim. Selvi gelek spas. Erê wela bi xêra xwe camiya îna me niha tayl bikin û abone bibin da bi çi kîlo Und schaut euch yê auch zêde unsere bêhtir letzten werin. Videos bei YouTube an. Erê wela. Selvî Aq cana ji videoyê min re jî yaz dikî helmeteka ser çava. Erê wela sala çûyî jî videoyê me ji me re xweş derbas bû. Videoyê me mesela me çêkirin na sala çûyî baya me video çêkirin me weke sê çar heyvaya ji hinga ku wî kuramê min wefat kir me video çênekirin te dît ji bo navî. Erê wela û piçek wî lo dilê me şikest û lo piçikî. Ciwan bû ji ber ku hingîn berketin. Erê wela hingîne stêlih bû rehma Xwedê li wî jî bê. Erê wela ma em çi bikin qedera Xwedê ya em hon karê yanî mirin care mirinê nîna em hon karê. Care hemû tiştî heya eme ya mirinê nîna. Erê wela. Me di videoyê çiqa xweş çêkirine ema hê me nexistinê de. Me panîrê pisîrik çêkir. Ji te re bêjim me vlogke xweş em çûne pazarê jî me çêkir. Û aslında a min dixwest weh tiştî hay xwayê ku min ji pazarê anî min dixwest şanî wadim. Diho min ji pazarê aslında hûn ê di videoya pazarê de bînin. Min kirîn çiqa xweşik bûn îca min gote we min gola zî şanî we dim got min birine malî. Ev çi ne? Ew nakê weke prîma prî prîmîdê Misrê ne ama mûmlik in wilo kaya dî jî ma yê ne yeke tê di do ne. Min ji pazarê kirîn çiqa xweşik in çiqa kêfa min hate ji wa re û min her du ji xwe re anî zanî bi xwedî ji min re arzan jî kirin her du. Ha min ji xwe re her du kirîn çiqa xweşik çê bûn. Na ne xweşik in. Mûm jî têne ser vê dê li mûma dixê wa de û weke wa prîma prîm çî prî Piramîd. Piramîdê Misrê ne. Was wolltest du sagen? Çikîkî wî çiqa xweşik in. Ne xweşik in rastî çiqa xweşik in lo. Heke we zanîbû jî min her du biçanî bi xwedê zanî normal fiyetê her du ka sêz 14 euro bûn. Na bi dozdeha da me na her du. Her du Ja. dozdeha euro dan çiqa arzan Einer dan. 6 Euro. He? Einer 6 Euro. Ema ne qence qence yanî bi rastî normal wela feqîro yanî wilo goz nadim jî careke dî dît got me got me got mê kirin zanî çiqa camêrekî tazî subhanallah insanê baş baş e. Yanî got were got got wela zê ez ji te re arzan jî kim dane me. Xwedê ji wî jî razî bê herê wela. Wê pazarê hemû tişt heye maşallah. Zanê hûn şîrê şêr bixwazin wê dê heye. Zanê çim zanê min got şîrê şêr çi ya? Na xwe te fêhm nekir ka bêje. Milch von einem Löwen. Nê. No. Yani eso ew ema als Beispiel Erê min fêhm kir. Ne? Yani hemû tişt ji ber ku heye li wê dê. Erê xwedî çiqa xweş bû xwedî. Me ho tiştî jî nekiriye me got moş meyzênê û me digerî xweş e yanî wilo gefûleke wilo bêhna me ferih dibê xweş e wilo. Ji te re û dost bêhna îtan ke serê kêlîkê digot heydê malê. Ja, ich mag das nicht. Warum? Das ist Große Menschenmengen und alles. Normal ez jî wilo me bavê te ne wilo bavê ji wilo ve karê deh saeta jî bimênê ema Yanî bêhnayî ne teng e ji wilo ve ema ya min bêhna min jî teng dibe sa ji aslında du saeta pê de nikarim meyzênim. Û ka dixwazim va tîşortê me jî şanî wa dime me ji ber ku me logoa qenala xwe degîş kir me ev boş çêke tîşortekî Umut çê dabû dabû çêkirina meyzênin heke terz tê xwendin belkî nizanim. Yê tê terz a. Ê wilo ye. Allah Allah. Çima terz tê xwendin? Fêhm nekir. Me ev tîşort me da çêkirin navê qenala me ya ema piştre me logoa xwe degîş kir piçikek ev bû ya kevn em înşallah yê nû hê ên hê hê nû ên îda bêtifaq û nê wa bînin. Xweşik çêbû ema wela çû da çêkirin gelekî xweşik çêkir bi rastî. Got min ho tîşorta bi xwe li min ji malê bibê arzan ji min ho re çêkin ema ku tîşort yê wa Bald bin. gibt's auch Merch von uns. Merch. Zanî merch çi ye? Çi ye? Yanî äh, das muss ich jetzt mal. Neka bêje û me tê serê kêlikê hema yaskî. Tu çêliya nû dikî? Was? Çêliya nû dikî? Eşya. Ê yanî? Eşya çi ye? Eşya yanî weke niha dibêjî weke dibêjî eşya. Çilo dibêjî eşya? Materyal. Materyal, zaxê materyal. Weke niha dibê dîzê zaxin hawlo. Dîzê zaxin oder so. Ja, die Leute wissen schon, was gemeint ist. Yanî? Yanî got em niha tiştê xwe derxin. T-Shirt, nicht Das nennt man Merch von uns, den die Leute kaufen können. Aso. No ne niha îşallah heta em çikî dî ji ber tişta re ji me re hê zû e em ecelê nakin heta bêhna xwe re tabî ema em desteka xwe tabî kî yanî em destekê ji we beklemîş dikin ku hûn bi xêra xwe desteka xwe ji me qut nekin. Erê wela îşallah ku em piçkî dî mezin bibin. Diya auch Sultan. Ser çava Siltan ser çava çavê te maç dikim gelekî spas û ji we tev de re jî erê wela salan û bi xêr û bi silamet bê Rebbî xêr û xweşî bê bereket bê erê wela bê qeza û bê bela bê îşala. Ma ti ferqa yanî ferqa îro û diho nîne hay erfek hay îşev degîş bê. Das wird nur die drei wechseln. Drei geht, kommt vier. Das ist nur das, das wird zu Ende. Yani çi mesele yê çi sibe çi bê mesele. Ferqa îro sibe çi ya? Ferq nîne mesele yê ku bi aqil bê ferq nîne mesele. Ama mesela me yê ku bi çikî aqilê wa kêm bê tabî ka bê mayê îşev êç bê êç sibe sibih yê çi bê. Tiştek nabî. Tenê ha erfekê degîş bê û xilas. Çima dikenî? Mû dikenî. Wallah ma ez ne rastî dibêjim. Ja doch, ist Ya. so. Ama ama rast e wilo ye yanî. Erê wala ka hûn jî yormê bikin bê ma rast e ez ne rast e ka çi dibêjim. Çima hûn yas ne yas kin ji min re ka bi xêra xwe bi çikî dî. Aa, Uykum geldi. Allah Allah çima kurd kurmancî nizanî bi tirkî diştexilî. Baş e tî elmîye tirkî jî bi xwedê biçekî. Tirkî jî lazim e çima tirkî jî qenc e. Walla trinono tirkî jî qenc e walla bi rastî tirkî jî ji yekî re her ez bi xwe li ne li qarşê zimana me. Xwedê me çi zimanî zanibê qenc e. Mesela me bi almanî almanî Rême wekî. Axleb almanî ji yekî re li vê dê lazim bê ji ber ku em li Almanya ne. Tabî kî li ku dewletê bê ew zimanê wê dewletê ji wan re lazim e. Lê bence em ho hemû zimana jî zan bê qence yanî ma çima? Gelekî baş e. Siltan ser çava gelekî spas. Erê wela ew nî dibîn ji derve hesab fîşek. Zanê zanê bi navê xwe dê tiştekî bêjim. Da hingî dihoz qeherî. Penî penî direk mala me de ye penî qalfa penî. Ez jî diho piştî şîvê hema ha saet çi bû kê niha penî li cemel diha tê girtin. Saet dihê êvarî. Heştaz çû. Heştaz çûm Neyse min firaqê xwe kirîn ez derketim. Me got di rex mala me de ma tu ji cehdê diçê rexê dî. Ez tam derketim got raj me firaqê xwe û ma bombekek peqî zanê kezebê min qetan. Zanê ama min deh nifir jî lê kirin bê û çi kesek bû. Kûdê. A nizanim û hema li wê anîşka penî bê kê davêtin nizanim. Ama weke yeke weke bombeyê bû. Hingî ji wayê giran e golo miho kezebê miho ji wa diqetî. Ê miho lawo me hewceya ne dibînê ne ser yanî hê nebûye yilbaş. Û vê cihê boş. Erê ew hemû yê verboten in. Ew ne yê. Zanê ke ê nin ne niha dî ez niza çilo ez bêjim. Heta ez hatime ma ez direerîm. Ez wilo gom ho xafil bê. Nexweş e ku wilo bîrden tiştek bi ser yekî de werê. Xafil çi ye? Xafil oo xafil zê ji ku bi almanî ji te re bêjim xafil çi ye? Übersetz mal was sie meint. Xafil xafil çi ye niza wallah niz bi almanî niza bêjim. Yanî weke got Du hast gerade was anderes am Gedanken und plötzlich, ha Rafel plötzlich hat passiert. Yani ji ber wilo piçikekî gom ho gafil bê nexweş e. Ma ji wilo me bê Xwedê Teala yekî gafil nekê. Û ha wilo bê ca mesela mesela me ser fîşeka ye bê ca ne hewce ye. Erê wela par jî bi xwedê me vîdyokek yilbaşiyê çêkir ser Berlînê. Te dît tu wexta go. Bûbû yilbaşî bê çi serê Berlînê kiribûn. Vielleicht wird sogar noch schlimmer. Also wir hoffen, ob das nicht schlimmer wird, ob das nie sowas nichts mehr passieren, unsere Wünsche. Aber tabî kî heta Alman deynek newayê wilo kin. Yani Erê wela û gelekî gelekî spas ji bo nawa wa mesajê we ji xwe min dixwest torokekê ez vîdyokekê ekstra ser mesajê Instagramê çêkim xwedê yê go dengê xwe ji min re dişiyênê yê go ji me re yas dikê û di wê sura go em di heyva me vîdyo çênekirin geleka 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 ji me re yas kir go Meyrem Katib Kuveyî û axir we li min pirsî saeta we tev de xweş û gelekî spas rehme li dê û bavê we tev de û bi rastî min zanî bi go heqa însan hijmet kin û li qasî û lo hûn hemû jî xwe û birayê me ne gelekî spas. Sag mal auf Deutsch bisschen auch. Ja, so übersetzt. Also ê welê tabî bi Almanî nizanin ez ji ber lo bi Kurmancî diştexlim. Weil es schauen überwiegend nur Kurden unsere Videos. Das ist einfach so. Zaten em jî dixwazin Kurd meyze, em dixwazin pêşî miletê me meyzênê. Ya ez ama naxwazim. Olur mu çima tu naxwazî? Ji ber çi? Em dixwazin pêşî Kurdê me li me meyzên, ta bila miletê dî jî meyzênê. Em em pêşî hîviyê ji destekê ji miletê xwe dixwazin. Tirkî jî tişt nabêjin. Yaska bixwêne. Ja dibêje der hat kein Instagram, sonst hätte ich dir auch geschrieben, ich hab nur YouTube. Aso erê temam rast e wallah Ja, geleka weke du kannst miletî auch bei feqîr TikTok schreiben. TikTokê de jî dikarî ji min riyazkê erê gam nîne yanî ev qederek em neketine TikTokê îşallah va roja em ê vîdeoyê xwe Oder xine mach dir einen TikTokê de Instagram jî. Account, das ist nicht schwer. Ji ber ku tenê di Instagramê de wilo Me qeysa xwe girtiye em ciwabê dine insana ema wekî dî em qasî ciwabê nadine geleka wekî dî Also meine Mutter, wie gesagt, versucht jedem zu antworten bei Instagram. Ja. Aber es sind halt viele Nachrichten und sie kommt halt nicht mal dazu. Yanî ji ber ku Instagram tişte wilo di Instagramê de prîvat e temam TikTokê de jî hanî. TikTok könnt ihr ihr auch schreiben. Ema TikTokekê de heta niha min cewab nedaye însanekî. Ji ber ku bi xwedê ez mesaja naxwênim ji yê yê TikTokê. Axleb niza wilo min qeysa xwe girtiye di Instagramê de axleb wilo ez cewabê dim yê ku dengê xwe ji min re dişiyêne yê ku ji min re yas dikê. Ema hûn karin tabî goyê ku bixwazê karê TikTokê ema ez wa dibînim ez dixwênim jî hemû jî yê YouTube jî xwedê mesaj berî şika min yanî derbas nabê el hemû dimeyzênim yanî ez hemû dixwênim û ez nûka yanî ez insaneke wilo me ya wilo got insanek ji min re ya sikê ez nikarim cewabê nedimê de ji xwe negot cewabê yanî heta ez lê nemeyzênim hedanam nayê yanî. Û saeta we xweş wela rehmet lê bavê we tev da gelekî spas. Telefonam hingî hingî gurî bûye camayê çik bûye. Erê wela û em dixwa em hîvî dikin ku hûn hê bêhtir jî hûn desteka xwe ji me qut nekin û vîdeoyê me tayl bikin abone bibin xêra xwe û Die Tage kommt auch ein guter, schöner Vlog für euch, ein neuer. Erê wela em çûne pazarê wek em gotî û wekî em me kutilk çêkirîn me ez te re bêjim zo me wilo piçekî tevlî hev me yeke vlog me çêkir xweş bû aslında em ji xwe çûne pazarê jî û pazar jî vê heftiyê gelekî xweş bû çima dikenê di ber xwe de tu wilo piçikekî ha lo vîce bi dizî tu dikenî Ser çi dikenî? Erê wela xwedî bi rastî pazarê jî zanî çiqa gom çin gelek me nas dikin saeta we tev de xweş û dibêjin a ka tu ma tu li vir î tu li vir dirûnê herî xwedê ji bil û saeta we tev de xweş carna ez li bîrdin pazarê bi ser hineka de digirim bawer nakin go ez im. Erê xwedê. Lêga dibêjin ka memo. Erê we gelek li Memo dipirsin aslında hê jî hinek dibê qey Memo kurê min e, Memo birayê min e. Memo ist meine Bruder, die also viele noch immer noch denken, ob er ist mein Sohn ist. Aber der Memo ist meine Bruder und der Umut ist mein Sohn. Erê wela eva Memo yeke xwe anî hûn zanin û çû hûn mala xwe ya cem pîreka xwe ya ew jî îşelah yanî va nêzîka min hez kir go ew jî dest bi vîdeoyê xwe bikê ber go wî gelekî ara xistiye dişixulê ji ber go pîrekayî jî dişixulê ew jî dişixulê wextê we anîne gênc in jî nizanim lo tam xwarina wilo mezin û çik çêkin feqîra hê pîrekayî jî ji ber go gênc a dişixulê jî feqîrê. Ê ji ber lo apotekê de hûn zanin pîrekayî wir di dişixulê ji xwe re. Tepta jî bîle dişixulê. Ê wextê wa namînê rok kewayek gênc in ji xwe re dixwazin çikî rehetiya xwe meyzênin. Ama îşelah ew jî va nêzîka ew jî vîdeoya çêkê û ew jî îde bi we re bê. Me jî bêriyayî kiriye wela. Elasas kozeyê me vê dê yilbaşî ye û nehatin. Çûne mala xwe ham nedî. Wala gomê ên jî û nehatin nizanim ma fikrê xwe de gîş kirin. Erê wala. Daha bêje tu jî ji xwe re tişt nav Almanî jî got weke te bi Almanî zanîbana vêga. Ja, ihr fragt euch bestimmt, wo Memo ist. Ja. Wenn wir das auch mal wüssten. Also er wird aber in Zukunft wieder weitere Videos drehen. Ay çêkê wala Mit inşallah seiner va Frau, nêzîka. weil der ist ja nach Hannover gezogen, hat Erê. geheiratet. Ja, ist halt nicht einfach, weil das ist auch so ein Nebenjob. Ja, also wir investieren Zeit in Videos, Erê. in das Schneiden, das Ja, und die sind Produzieren, noch Filmen. jung, die können nicht so große Das hat nichts damit zu tun. Ja, doch, doch, doch. Warum? Man Ich, kann ich jede, kann. man kann jeder Abend nicht selbe Essen machen. Man muss immer verschiedene Rezepte Warum, machen. warum kann ich dann schon so gut? Jeder ist nicht du. Ja, trotzdem. Ja. Äh, Serçava Usif haydi bay bay serçava Xwedê bi te re bê her. Qey tu li ku yî? Tu li ku de yî? Tu li Almanyayê yan tu li welêtî li ku tu li ku de yî? Ez di rê de me tirê tajonim. Her tu jî ez bi rê de me ez tirê tajom yan tu li ku tu li vir î yan tu li welatî? Here bi Xwedê bi te re bê hêdî hêdî bajona. İnşallah bi xêr û silamet herî. Zilamê xwe ha min e feqîro. Ew jî welah desteka xwe ji me qut nake û sureklî li me dimeyzênê saetayî xweş bi rastî û saet xweş yanî sureklî ta me taqîb dike. Gelekî spas û tabî ev derekê ya ez kiriye da tu zanibî. Erê bi Xwedê. Piçikî were viyalî hemû xuya nakê. So, besser? Hawlo. A. Çavê te îşev sor bûne xêr e îşallah. Çima? He? Çavê min xweşik xuya dike. Umut piçûçkayî ji piskilêt te ket mey bê bêvlayî çi hat. Nayê bîra te ama. Tu Çilo nayê bîra tu lo min? sê çar salî bûyî. Tê bîra te. Erê. Rast her tê bîra min. Nayê bîra te. Sê çar salî bûyî tu ji piskilêt de ketî zanê ma bi ketinekê ket. Dîtin û gotinê ha ev diray hemû jê bû xiriqî bû. Hemû cadî bal û xijiqî bû. Îca me zî hê Ja, le ich weiß das noch alles. Erzähl mal, was Schwör haben es wir mir. gemacht damals? Ja, aber May, man sieht die Narbe gar nicht mehr. Erê bi rastî sê çar dî kî şavêdinê dengî me bire qistexanê xwedêyekî bistirênî hay ji zarokê xwe hebin bi rastî wilo cana Wê da habû. Erê ha devê deriyê me bû ha zanî wilo du deqa ji ber çavê me winda bû û subhanallah wilo ku xwedê xira kir di saniyekekê de yanî hema xwedê li ber kesekî xira nekê yanî wê kêlîkê niza çi hat û hema bîrde qarênî pê ket. Kîjan? Kiçî. Bima tişt. Diya Ich te sag, me ich ne kann mich noch daran erinnern. Hûn zanê tu zarokî. Ja. Ya. û me zî wilo bû lekeha malê tiştin hena bi zarokî tî jî go dereke yekî wilo. Çilo dibêjim yan yan kêr lê kevê yan tiştin bibin ew leke dimînê di laşiyekî de naçê. Anlamadım. Yanî go cana wilo kêr li destê te kev yan kê mesela kêr li tilham ket me zî heva me sê çar dî kişa vêtinê de. Nabe. A. Mesela cana wilo leken dimêne laşiyekî cihê kêrê cihê tiştina wilo de cihê derba yanî. Laşiyekî go derb derbina dixwê dimênê lê. Erê. Na me bi rastî çiqa wilo min hot tirsihê go zarokêkî kûçik bin wilo. Divê min ho hîç ji wa xafil nebê ya. Wê yanî cih di tiştêne serê yekî. Zarok wilo ne. Deqekî. Digo îşev li Şirnexê deprem çêbûbû. Îşelah ne tiştekî giran bê, îşelah tiştek ji kesekî nehat bê. Rastî me his kir ji welêt niha Gêlyadî bo li rexê welêt li Şirnexê deprem çêbûwe û vê ce niha hingî ci li wê dê berf e. Zanê ku insan hemû derketine ji derve Xwedê Teala yardimciyê wa jî bê Rebî û Xwedê Teala ti felaketê wilo giran newênê serê kesekî bi rastî zehmet a niha distane jî vêga niha hemû derketine tirsihin herine nava qênî. Xwedê yardimciyê wa jî bê îşela. Te fêhm kir digot li Şirnexê et bê bin çêbûye. Piçikekî. Tabî eyn ne ya tam hê giran e. Eyn tiştek ji insana nehat. Hm? Ich hoffe, niemandem ist was passiert. Çi fêhm nekir. Ich hoffe, niemand wurde verletzt. Ha aso erê na îşallah tiştek nebûwa me tabî niha ji ber ku li wê dê berf e. Ku insan tirsihin newêrin herine xaniya çikî ji derve sar e ji ber ku. Ma nem ho newêrî bikevî xaniya de çikî lo ho tirsê û qet tirsê biyê kî çê dibê. Erê wala me hava ewa gol Hatay û Mereşê û Malatya wa çê bûy hava meha Hingî meha di dua bû na zekî meha dua bû meha dua bû meyzêne çiqa wilo wext weka Weke diho bûya, mesevayê sala wa qedihê û Xwedê Teala yardimciyê wa însanê man bê û rehma Xwedê got çûn jî rehma Xwedê li wa bê. Meyzêne saleke wa qediha. Ewa hemû ji hatine ji bîrkirin ka çi bû mesele kê çi kir mesele. Her kes ji kîsî xwe çû feqîre. Erê wela. Yanî ji ber wilo bence kî diçê ji kîsî xwe diçê. Welew kî bê yanî. Ew kêlîka heke ser ştexlîn çî kirin naxwe wekî dî tê ji bîr kirin. Mesela çi felaket dîtin ya bê ecbî. Çiqa zehmet bû aslında mesela hingî jî distan bû meha dua jî hê distan e. Hingî te dît hê li derna ji wa berf bû li bajarna ji wa nakê. Û mesela ji malekê bi Xwedê eyn belkî deh însan mirin. Yanî malin jê yoq bûn neman ji malin jê. Erê wela vê ji ber lo Xwedêyekî bistirênê û va sala Elmanya xweş e wela distana vir ne ne germa ne sar e gelekî xweş e yanî. Carê berf tê bîra me hinga Umut wilo du sal sê salî bû zanê berfek li Elmanya hat dida bi kabokayekî. Ji hingî ve hîç me berf nedîtiye. Doch, hast du noch 2011. Niza emrê te çiqa bû ema zanim tu zarok tu piçûçik bûyî. Hingî wextekî berfeke gelekî eyn du heyva mal erdê ew berf. Şingî ve wilo Elmanya piçikî qulik tûlo artık Elmanya jî gelekî germ e. Carê hîç havîn vê dê nebû. Ema artık li vê dê jî yanî tu kê û nekê li vê dê jî wilo îqlim degîş bûye piçikekî wilo. Vê dê jî artık hemû tişt çê dibê, tu çi dara çênî çê dibin. Mesela erê wela û geleka gotibû ma ew ev pazara şalkê ma li ku dê ye li Gêzinkîrşin e ev pazara şalkê her sebte gelek saetê wê ji me dipirsin. Hate bîra me zê bêjim ê goyanî dibê ma kîjan rojê vekiriye û çi saetê. Heme bêje her sebt heye. Tenê li Googlê xin, na li Googlê tu çilo mho dixê. Şalkê Einfach pazar. schreiben bei Google in der Suchleiste Gelsenkirchen Markt, Schalke Markt. Ay Şalkê Dann Markt kommt, de navê. müsste Adenauer, nee, irgendwie, ich weiß nicht mehr. Ama wexta wa da Die ew Adresse têne steht dann adres bei hemû Google. tên û lo şikayê nakê. Bi rastî gelek di Instagramê de ji min re adresayê dixwazin. Mesela werin yê nêzîk bê, werin ji xwe re sebtekê. Ama axleb havî naxweş e ya distana nexweş e. Distana ku şilî bê û yê dûr bê ji wan re zehmet e. Ama ku havîn bê xweş e bi rastî. Yanî hem hêja ye, hem xwe ji xwe re lê meyzênê, hem gelek dezgehê xwe dideynin. Û xweş e ya bi rastî tê bi qey tu li welêt yanî. Heme tişt heye. Xwedê arzan in jî tiştê yanî ne xirab in jî. Ya. Na ne xirab in jî tiştê ya nakê. Yanî qenc a. Erê wela. Û wekî dî jî me xwest îşev em ji xwe re biçikî wilo bi we re biştexilin û saeta we jî tev de xweş. Erê wela. Gelek li welêt jî ji me re yas dikin. Welehî ji Batmanê, ji Diyarbekir, ji te ji Nisêbînê. Ji gelek ji niha nayê bîra min Xwedê di gelek dera ji li welêt jî ji me re yas dikin. Gelekî kêfa em tê di Instagramê de ku dibêjin em ji filan derê ne. Carê ku we yas kir bêjin bê em ji filan derê ne, bê em ji filan bajarê ne. Kêfam tê bi rastî golos his dikim hûn ji welêt jî ji me re yas dikin. Ber ku ji axleb kurmancî dişte. Gelek dibê keçê tu bi almanî bi almanî neştexilî me wela qey du kelîma bi almanî dîsa tu qulbên me bi kurmancî. Yanî ez gelekî bi xwe bi almanî neştexilî me. Almanca em nexine hînce ji ber ku bi xwedê weke min gotî ez di xebera biştexilim jî ya siya tu qulbên me kurmancî. Ha. Çikî serê te xuya. Zuschauer. Serê te xuya nakê. Belê min bînim. Çikî. Ha ew çi nuqteya, ha ewa kesk. Ew çi ya? Çima ew li wê diya? Allah Allah. He? Ya em newlo ya. Ja, weil die Kamera an ist. He? Weil die Kamera an ist. Wî çima ev ev tişkam halo bûa? Deqekî. Ja, ihr könnt auch Kommentare schreiben und uns auch Dinge fragen. Deqekî hadî. Ha ha ev. Nein. Ha ev çi ya? Te çima Das ist nichts. He ji ber ku te çikleya bavê xwe wilo bû. Ja. Ach so. Okay, anladım. Hmm, anlamışım. Deqekî. Ha. Ev dere me çima wilo spî bû. Erê wela û weke min gotî hûn bixwazin hûn jî tişt nabêjin ji me re yaskin û dilxwazî newe hebin, îstek newe hebin, hûn bixwazin em xwarin naçêkin. Yê go hanî bêjê go îstek gelek werin em çê dikin ser çava. Ama erê piçikî ji ber go îşev yil baş ye belkî her kes ne li mal e belkî ji ber go tehtîl e weke min gotî sibe jî tehtîl e û îro jî tehtîl bû duho jî Sebt bû ji ber wilo gelek însan ne li mal in jî û em bi xwe îro li malê ne, em xwe bi xwe ne, kesek nîne, em li malê ne, em neçûne ti dera ji ber ku ji me re yil başî nîne. Erê wela. Ama çima eynî ye? Çi eynî ye? Yanî li vir jî eynî ye, li wir jî eynî ye. Deqekê. Ha. Okey. Erê. Sêşembê dîsa îş dewa. Çima Çima te dengê wê geş kir? Ha? No dengê niha bigire nehewce ya dî tiştek nabî. Aber wenn keiner was schreibt, dann ist das auch nicht schön, wenn man nur die ganze Zeit. Xem nîne me heme wilo xwest em xwe şanî we din û gelek spas û ji îro pê de dîsa vîdeoyê me dewam dikin û îşallah em vîdeoyê xweş dîsa bi we re bin. Desteka xwe ji me qut nekin. Ha got saeteke me timam bû em ê em ê degirin basa. Erê zaten min gote û mûçî min got em ê saetekê vekin. Û saeta we tîse tev de xweş û Xwedê ji we razî bê. Û carê ez dixwazim got got ser ser tiştina carê navê me yaskê vê ha ha va yaske halo. Ha vê û vê yaske. Ew yê nûna carê li ser tişkê yaske. Ser videoya. Ya okay. Aber du musst selber wissen, muss ich nicht Ja, das sagen. weiß ich. Ja, und warum machst du? Also, also ähm, bi rastî ez bi Almanî zanim gelek ähm, heta yekê digote Ja, die min verstehen dich, das ist Hauptsache. Doch, da viele verstehen auf Deutsch. Wenn die in Deutschland leben, die verstehen. Ja. Also viele fragen mich, äh, du kannst nicht so gut Deutsch sprechen. Ich kann gut Deutsch sprechen. Sie kann gut Also Deutsch, man bis jetzt versteht hat nie jemand mit mir so irgendwie zu einer Behörde oder zu einkaufen oder zum Arzt oder zum irgendwo nicht mitgegangen. Ich mache meine Sache alles alleine. Ich gehe für jemand zum Übersetzen. Wallah bi Xwedê yanî li vir lo ama ku li ber qemera me biçikî ich bisschen bei so wenn ich wenn wenn ich Ja, du so bist so auf nervös. Kamera komme, dann bin ich bisschen Nervös. nervös, genau, bisschen bin ich so durcheinander. Aber sonst wirklich, die jeder versteht mich. Ich habe seit 20 Jahren deutsche deutsche Freundinnen und die verstehen mich total gut und ja, ich verstehe die gut, ich verstehe sie gut und die verstehen mich gut. Ja, die Leute verstehen dich ja auch gut. Ja. Die sagen das ja auch immer. Aslında dixwazim di videoyê xwe de piçikî dî bêhtir Almanî jî biştexlim ji ber ku gelek hevalên me yê Alman jî hene ew jî dixwazin li me meyzênin, me fêhm bikin. Also wenn ich auf nur Kurdisch rede, dann viele sagen, warum sprichst du keine Deutsch? Wenn ich auf Deutsch rede, viele sagen, warum sprichst du keine Ja, guck mal, Kurdisch? du kannst es nicht jedem recht machen. Ja, Die das, Leute haben immer was zu meckern. ja, das weiß ich, aber ez dixwazim jî ku die beide Seiten zufrieden sein. Ja, das geht aber nicht. Also ji ber lo piçikekî yanî Dann heta sollen die nicht unsere Videos schauen, ganz einfach. Ja, aber die sagen nicht schlecht, die meinen nicht zum schlecht, aber Ja, die trotzdem. gemeinen nicht so schlecht, aber trotzdem, ja, manchmal ist für uns auch zu schwer, wenn man auf gleichzeitig mit zwei Sprachen sofort, also na, Ja. zu reden, das ist wirklich zu schwer. Und wenn man noch kochen, Und kost, und wenn man kostet noch mehr bei Zeit. Kamera ist, das ist noch doppelt schwer. Eigentlich, ich bin wirklich eigentlich fleißig, ob ich das schaffe so. Also jeder kann das nichts machen, weil du bist als Kamera, ich mach das viel als dich. Zum Reden meine ich, du kochst auch mit, aber zu reden, ich mach mehr als dich. Ja, weil du vor der Kamera bist. Das ist normal. Oder nicht? Ja, doch, doch, aber nur ich hab das Ich bin so hinter der Kamera. Ja. Erê ji ber wilo bi rastî ji piçikî zehmet e gom ho bi du zimana heta sê zimana bi Tirkî, Kurdî, bi Almanî gom ho wilo biqulbînî. Yani ji wî herê wî herê wî ji wilo piçikî zehmet e û hele vê cet li ber qemera bê dixwarinê çêkê. Yani gelekî zehmet e biçekî. Belo belkî niha ji we re bi xwe û qolayî hûn dimeyzêne hûn dibê ha çima halo nakê, ha çima halo nakê. Ema ji we re qolayî me ji mir zehmet e. Yani wallah wilo ye bi xwe. Qusûrê nemeyzên ema ez rastî diştexlim. Tabî belkî niha gelek dibê wilo ye jî û gelek dibê ne wilo ye jî ema wilo ye. Çikekî zehmet e gom ho bi xwe bênî. Ema dîsa jî heta ji min tê Xwedê ez bi Almanî jî, bi Kurmancî jî. Ez diştexlim ema ez dixwazim ji îro pê de piçikî zêdetir Almanî bixime videoyê xwe de. Û tabî ez diqulbên me Kurmancî Aber ich jî. werde auch mehr übersetzen in Hä? Zukunft in unseren Videos. Ama çima kevirê wan ne weke hev in? Me wilo ber çavê min ket esnem wê rojê ferq kir. Ah nee. Da çiqasî kirî sechs Euro ye. Was erwartest du da? Olur mu? Ma sechs Euro hin dikin. Ê li wê fêca sechs sechs. Ma sechs Euro jî ne hin dikin yadê. Ji te re hin dikin ama wela ne hin dikin. Sechs Euro sechs Euro na. Sechs Euro dizanê li welê dikine çiqa. Am Deutschland, am Norden. Ja, aber trotzdem. Yani Vêgayê olê dibê dibê wa ew rona ew bi xwe ji xwe re xerqî no bi xwedê. Vir jî bi xwedê hemû tişt weke weke welêt biha bûya. Li welê li vir jî gelek hemû tişt ne weke beriya. Kirê biha bûna, ceyran biha bûwa, hemû tişt biha bûwa, heyat biha biha bûwa. Yanî çikî bi rastî zehmet a. Ama dîsa Elhamdulillah diqet dihê hemdê Xwedê kir. Çima li vir halo ye û çima li wir wilo ye min fêhm nekir. Çilo ye? Ez xiştê nakim îginvî. Ha. Naxwe min yet. Tamam erê deqekê pênc dih deqe dî em ê de girin. Dih deqe dî. Dih deqe dî me girin. Go bû bîst û go bû nîv. Erê me ax. Yanî niha çi ye saet? Niha me çiqa çêbû? Saetek û deqekek, na? Na? Ya? Ein, ein, ein Stunde, eine Minuten, na? Tamam, deqek aso naxwe bila bê sê Minuten em ê degirin. Okey? Deh deqe dî î demê em ê bêjine we bi xatirê we û û em ê degirin. Niha min çi digomey min xwe ji bîr kir. Nizam, hab ich vergessen. Ha min got belê kevirê wan ne weke hev in. Hîç nexweşike ya biçûk. Ya mezin jî îginvî derek nîne ho vekê li wan jî meyzênê. Îginvî niza çima fêhm nekir. Neyse. Çikî hox gilansin destê te dua de der cihê destê min ho cih de dua de çê dibê. Yanî cih de belî dibin wilo. Umut du çûke xwe spî anîne dîsa. Zanê hinga anîn ne difirî. Çûbûn ji cem kurikî eyn bêqey tirk bû anîbûn. Ne difirîn vê ji ber ku ew sureklî dihêline di qefesê xwe de di qefesa de dihêlin. Feqîra hew zanîbûn bifirin. Çima 20 roja anîne li cem e 24 saeta li xênî birdayne elimîne artix difirin. Min got wela li cem e xeriqîne ji xwe re bi xwe nizanin. Tabî ema gelekî va da dilewitênin çikî wilo çikawa heye ya wilo. Ferza min hot bêqey min hot bêqey ne bêmirêsin ema gelekî bêmirêsin. Anî çikî qirêja wa heye çika wa heye bi çikî. Şev rom hot vê bi wa ve bê yanî va da paqijkê. Erê wela û wekî dî jî Xwedê ji we razî bê we desteka xwe ji me qut nekir saet xweş û îşev ti tu we nan jî tê de nînin wela normal ma berî bi saetekê ilm jî da milet ama tabî hindik bû ji ber ku asnem gote Umut hê şeveqê min got asinde yaska Umut îşê wa hebû çûne derekê û feqîra zû nehatin û Xwedê ji ber lo mayî da çikî bû dereng naxwe hê şeveqê emî ilm dine hemû Emî bêmê kevne canî aynê de. Rastî TikTokê de canî aynê me gelekî îzlemîş dibin. Ku di wir dem dikevinê de 400 500 insan dikevê canî ayna me de. Ama di YouTubeê de piçikî gom dikevinê piçikî kêm in ama dîsa jî xem nîne. Yanî her kes ne mecbûr e werî canî ayna me. Her kes belko canî ayn tiştekî wilo divê tu rûnê û meyzênê belkî wextê insana nîne. Pişt re tabî wê vîdeoyê dikina Qenala xwe de milet î de dimeyzênê tiştek nabê yanî canê we sax bê tiştek nabê. Hûn pişt re îdeyê nemeyzandin ku me xiste vîdeoyê meyzên nî de. A Îşev yilbaşiya weke em gotî û ev salan û bi xêr û xweşî bê ji me tev de re înşallah. Ma weke em gotî tiştek degîş nabê ji erfekê pê ve. Erfa sisê çê ya çarê ê yanî ferqa diho û îro bi xwe li cem bi xwe nîne ti ferq yanî ama û em rica jî dikin ku însanê me jî biçekî îşev ku saet bû 12 dîsa biçikî wilo hey ji xwe hebê hey ji. Wilo hey ji çewra xwe hebê, dîsa wa fîşeka neçin bi xelkê de nepeqênin, zerarê nedine dera. Yanî Xwedê Teala xortê me jî hedayet bikê va zarokê me. Û bêjine zarokê xwe jî ya win jî mesela bêjine zarokê xwe bê hey ji xwe hebin. Erê wela û wekî dî jî hûn tev de sax bin îşela xêr û xweşî bê îşela. Umut de ka were em ê bê çuz. Bila Umut were em ê em ê bêjine we vêce çuz. Saetek û 5 deqê me çêbûn 5 deqe man em ê 5 deqe dî hêlne vekirî de em ê çin. Ev logoa me dî bi rastî xweşik e. Me me û Umut ew naneqandina. Aslında ya min e kevn jî kêfa em tê jê re. Bi rastî jî got çav lê dikim çiqa xweşik e aslında na wilo xweşik e ema îgin vî nizam xwest te gîşkim ya wilo. Xwest te gîşkimî de ya dîtan bimênê weke daîm bimênê. Ev tîşort min ji Umut re da çêkirin. Logoa me sera me me logoa xwe dîş kir piçekî. Me kire yeke dî. Îşallah ya me nû em ê va nêzîkê gowerê îşallah em ê logoa xwe nû li ser waxin îşallah. Min xwest ku ema ev eva kevn jî min xwest ku hebê li cem e. La ew jî hebê xem nîne. Dam zemanekî bêjin ev ev logoya me berê bû ya pêşî bû. Tarê hatê ku bû 1 û 10 deqa me girin. Erê wala. Na go mesela go em di TikTokê dikevne canî aynê gelek têne canî aynê me. TikTokê de. Ama heta ji me re artıq zêde nakeme TikTokê de jîro pê de. Ber ku qenala me rastî YouTube a. Ji ber lo heke yê ku bixwazê desteka xwe bidê me ber dor de bidê me. Ama tabî TikTokê de jî ji îro pê de em ê çişt miştê xwe xine TikTokê de jî. Tabî em ê dor de jî aktîf bin. Ama bêhtir artıq ez ê keme ez ê keme navê çi ye YouTubeê de. Aslında carê ku me canî aynê xwe YouTube vekirin ku em TikTokê de jî ilm bidine wa baş e aslında. Ji ber ku îro mesela berî bi saetekê me got me kevne canî aynê ji ber lo belkî henî her kes his nake bi cih de û te tenê bi almanî yaz kiribû. Mesela gelek ji min re yaz dikin pîrekê kurd e bêjin lawo em bi almanî fêhm nakin em meyzênin em nizanin ew çi ye. Ji îro pê dizê kurmancî yaz kir bi enîsî. Erê wela. Ja, wo kam mir jetzt dann angenommen? Temam û de baş e naxwe heyde heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin înşellah mêne di xêr û xweşiyê de û weke min gotî ev salan û înşellah ji her kesî re bi xêr û bi silamet Guten bê Rutsch euch allen. erê wela bi bereket bê und wir wünschen allen alle gute Rutsch Frohes neues Jahr und erê wela guten Rutsch. und genau also Vielen Passt auf Dank euch auf. für Zuschauer û heyde bi xatirê we emanetê Xwedê bin bay bay.